Bi gorey amarên fermî ku heta nuke kêmtir ji 30 sadê Êzdiyên Şengalê vegeriyayne ser cih û warên xwe, ew ên niha aware li kempên Herêma Kurdistanê. Ev e demekî daye ku hikûmeta herêmê û hikûmeta Iraqa navendî rêkeftinek li dor vê çendê kiribû ku xelkê Şengalê vegerît. Sedemên nevegerandina xelkê Şengalê awarên kempan wesa dene xuya kirin. A bira a guhê xwe digirin tiştekî ji me re nakin. Ev hat sal in kî karê li van mixeyema de bê himit qulên. Ev no ev sal gote me bigine blok piştî agir bi şariya ket û û malê wan şewitîn. No gotine me xurfkinî xwe çêkin. Tu dibînî vê canekê ev heqê vê xurfê nîvîjê li min e jî. Ev xurfa min çêkir da agir min nekeve jî me ewaqib didî. Em Êzidî qewmiyatek in, em nemayne teqrîben em zeîf in. Heçê hat me bivê me nevê wê hindeka bi xwe ve rake. Heke PKK ye û heke Heşdi Şe'bî ye û heke yê dî ye û yanî cîhat in weke tiştekî bêxwedan bimînê her yek dibêje bo min. Yanî niha cihê me îhtibar ne ji me re hesab dikin. Bo xwe hesab dikin. Her wesa neqerebûkirina xelkê zerermend û qurbaniyên şerê DAIŞ êk ji hokarên serekî ne ku xelk bê umêd bîtin vegerine ser cih û warên xwe. Bêje me di vî weke gotî harîkarî çê bibê, çin emaret ji me re bikin, yekî bên navên me binivîsin bîjin heçê ji we zivirî em ê mala wî jê re çêkin. Ozê di mala wî înin, me tiştekî dî jî navê. Bi goreyî amarên fermî ku li deverdariya Şengalê hatine ragihandin ku noke kêmtir ji 120,000 kesan vegeriyayne li sinorê qeza û komelgehên Êzdiyan ku dibine 22,000 malbat ji layê Herêma Kurdistana Iraqê ve li ser 17 kempan hatine belavkirin û heta niha sê kemp hatine daxistin ew ên din awarên Şengalê tê de ne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Deşta Neynewa.